Evar baş gelibînerên Çarpel Medya û şopdarên navdarên Kurd dîsa bi bernameka Balkêş li pêşberî we ne. Gelî bîneran em ê îşe behsa du kesayetên jin bikin ku her du jî di warê xwe de kesayetên pêşînin, pêşwextin û zanan e di warê xwe de jî yekem in. Belê Mesture Erdalanî yekem dîrokzana jin a Rojhilata Navîn û her wiha alema Îslamê û her wiha ya Kurda û cara pêşî jineka Kurd dansa modern dike, ew jî Leyla Bedirxan e. Em hêvî dikin bi qasî qedir û qîmeta wan em ê di vê bernama xwe de bikaribin danasîna wa bikin, cihê wa di dîroka Kurdistanê de nîşan bidin, destnîşan bidin ka çima gerem wana nas bikin, çi hewceye em wana nas bikin. Belê mamosteyê me Osman Aydın jî di stüdyoya de ye. Mamoste merhaba. Merhaba, eyvallah. Êvara te jî xweş. Mamoste pir bi kelecanim îro. Em ê behsa jina bikin, şikir. Mamoste em bi Mesture Erdalanî dest pê bikin. Tabii bi formata bernama xwe pêşî min ji te dipirsiya ka Mesture Erdalanî kî ye? Lê pêşî di vê bernamê de ez pêşî jê bipirsim ka Mesture Erdalanî kî ye? Mamoste Mesture Erdalanî di helbesteka xwe de hewsa dide nasîn, dibêje min ev jinim kelepakî li ser û hemîwanim, li hemû xêle jinan de nîye kes hewşanim. Li jer serwê nekem da serêkê hêjayî tac, belam li zibrî zeman wa qetîşî dewranim. Yani dibêje ez ev jinim ku dikarim bibim taca serê her kesî. Jineke weke min tune ku di nav jina gişt e û dibêje serê min hêjayî tacê ye, ez jina serdemên pêş zemanim. Yani ne jina dewra xwe me. Mamoste Osman Aydın gelo rast e, yani Mesture xanim ew jine ku jina serdemên pêş zemana xwe ye? Em zemana wê jiyaye bidin berçavê xwe û rewşa Mesture xanimê gerçi Mesture xanim tê nasî lê navê wê Mahşeref xanim e. Mahşeref xanimê em wexta didim em didim berhev bi rastî wîsayekî jinek modern, jinek gelek gora zemanê pêşerojê hazir û xwedîzanayê ye. Di mekteba çiya mekteba naxandiyê em nizanin herhalde di mala xwe da mamosteyê taybetî û bavê wê ew perwerde kiriye. Wexta perwerde bûye nemîna jinekî baş perdê da neketiye nav civakê jinek wisa nine, jinek di nav civakê da mezin bûye û nav zaniyariyê da mezin bûye. Bavê xwe ji wisa stêreka esmana ew zanînek dan min ez jî fena wê şewlem didan. Rast e, yani Şeref xanim ya Mesture xanim gelek baş perwerde bûye. Te jî got dîrokzan gelek zêdene di Kurdan da jî, di Rojhilata Navîn da jî, di dünyayê da jî gerek kirdi. Lê di Rojhilata Navîn da dîrokzanekî jin ya yekemîn Mahşeref xanim e. Belê. Mahşeref xanim dîroka Begîtiya Erdelanê nivîsiye. Begîtiya Erdelanê taxmîn 700 salî devam kiriye. Yani sala 1160 heta
1867 ve gittiya jiyana xwe domandiye aniye Euroke ev 7 sal çawa derbaz bûye, çawa idare kirine, çawa têkiliyên tev cinarên devletên cinarê xwe tev gelê xwe çêkiriye vê mîretiya Gişt tariha evkê da Mehşeref Xanimekî nivîsiye Tarîxê Erdelanê navê wê pirtûkê. Tarîxê Erdelan da yani Kurdiyawî Tarîxê Erdelan da wana gişt nivîsîne. Ji ber wî gelek bi evke ne tenê di warê zaniyariyê da yani tarîx beşekî zaniyariyê şahekî zaniyariyê ye. Di zaniyariyê da hizmetek gelek kur û hûr aniye holê de warê edebiyatê da jî Mehşeref Xanim gelek bajêr. Yani ez tiştekî bibêjim hişê mervan nagre bi rastî Mehşeref Xanim 42 sala jiyana xwe sala 42 da vefat kiriye. Ji vî 42 salî da merib 12 salî zarokiyê û evkê derxîne 19 salî zewiciyaye. Zewaca wî evkî tev qonağa mîr da mezin bûye û keyf û zewqa wê merivîne ber çavê xwe dûra merivê din de sirgûn dibin. Ev jiyana tev merib tîne ber xwe ji bo edebiyatê belkî 10 salê tune ki têra xebitiye 20,000 beyt şiir nivîsiye, helbest nivîsiye. 20,000 riste qet ne evke? Tiştekî gelek bêhevaye 20,000 misra ya 10,000 beyt nivîsiye. Tiştekî gelek hecêbe. Mamasa duvarê salî nivîsiye. Belê. Yani duwarê edebiyata klasîk de jî yani arastî jin nînin zêde. Yani em dibêjin yekemîn dîrok zana jina rojhilatê navîne alema İslamî di heman demê de jî yani di wî warî de jî zêde jin beyta nanivîsin, gazela, qesîdeya nanivîsin. Em ê werin ser bêrnasiyayî yekemî Belê. Ne yekemîne lê jinekî hene faqat helbestvanekî balkêş e evet divê demê da de helbestên wê kurmancî jî Kurdî jî hene lê helbest wê piranî Farsî ne mixabin ama helbestvanekî Kurd e û kurdeyatiya xwe her daim wî gotiye. Na evk Mesture Xanim di sala 1850 da li bajarê Sinê hatiye dirê. Sinê merkeza paytextê Erdelan, Mîretiya Erdelanê ye. û Sinê îro jî di Kurdistana Rojhilat da bajarekî gelek hem binav ye hem jî evke yani Sinê bi rastî bajarekî gelek xweş e. Yani Sinê meriv hezkiye. Peykerê Erdelan Mesture Xanimê li Hewlêrê Süleymaniyê ev ji xwe jiyana xwe jî li Süleymaniyê dest berdaye mixabin. Îcar evk Mesture Xanim di qonağa mîretiyê da mezin bûye, perwerde bûye çik galikê wê Mehmed Ağa, bavê wê Hesen Ağa bana vezîrtî kirine di wê saraya Erdelanê da
vezirin u veziri bi nav dengên jî ji ber wî jî Erdala Mesture Xanım di qonağa Mîretiya Erdelanê de mezniye û şahav kiriye. Ji binemaliya Qadiriya ye, em wê dibêjin. Erê Qadirîne lê eslên wan berê yaresanin yani riya heqiyê ki dibêjin em yaresanin di yaresaniyê da jî gelek girîng e. Perwerdebûna jinan qas perwerdebûna mêran girîng e û başçav nabe qecaran. Ji ber vê yekê em dikarin bibêjin ew kultura kend di perwerdebûna Mesture Xanimê da jî tesîrek mezin daye. Belê, wexta em ziyanayî dixwînin mamoste, em hîn dibin ku li Saraya Kurda de keçikên wan jî têne perwerdekirin. Em mühîm e? Belê. Belkî ji çanda yaristaniya tê, yani çavkanî nabêje ji nabêjin yaristanê, bes ji heme danê derbasî snêbûne, ew jî heye. Di yarasanê da tiştek gelek girîng heye ritûelê olî da jin û mêr bihevran e. Bihevre nîvê helbestwanê wan jinin belê rast. Tabii. Ev ritüelama, ev müzika, ev ki oli diştik jin ve behevra kartinin. Jiberbi jin civatê da ne duyemîne. Yê duyem halek dinî girîng heye ev jî Kurdiyavan Goraniye. O da yarasani yani o da riyaki çıka belabiyese Gorani jî tev olê ve kas belabiye. Yani oğlu zaman behevra. Belabune ya jî sikiniye. Yani peyvendiye oğlu zaman gelek behevra gredaiye. Mühime icat jibervêjî Mîrê Erdelan yani Begitiya Erdelanê da gel Goranî pirî gel Goranî da axfe. Na Mahşeref Xanım di Sarayê da dijî geça vezîre Begê Erdelanê kurê xwe Husrev ra Husrev Xan Erdelanî navê wisa derbar be. Kurê xwe Husrev ra evkê dixwaze. Mahşeref Xanimê dixwaze û Mahşeref Xanım tev Husrev kurê bek zewce wexta zewce 19 salî ye. û jina Husrev yê kadin heye Mahşeref Xanım jina duyemîn e. Lê mîr û evekê Mahşerevê gelek ji hev hez kirine, aşikê hebûne yani pir ji hev hez kirine lê mixabin ev hezkirina wan di dilê wan da maye cik endê Husrev Xan gelek kin 30 salî da vefat dike. Yani eşqa wan nîvî dimîne dibe keserek mezin ji bo dilê Mahşeref Xanimê û Mahşeref Xanım belkî ji ber wê keserê xwe de helbest ve û helbestê wê ser evîniyê evdariyê gelek helbestên balkêş hene em dikarin yani texmîn bibêjin ki ev evîndariya wan ki nîvçe maye Mahşeref Xanimê heyfa xwe ji wê nîvçebûnê heyfa xwe ji helbestan girtiye. Îgar Mahşeref Xanım mêrê wê dimde mixabin di
saraya Evuka'da mücadele iktidarı destelatiye çeydi ve gengeşik çeydi ve Şahın İran'ı Kacarcı Dici Bavi Meri Evkene Keviye beri yani Kısraf'a Merveki Deviti'ne dike Miri Erdelani le bixuba girêdayî ji ber wî jî Mahşeref Xanım û yê derdora wê eqrabayê wê û yekî gera ew kirine xizmet kirine û tevê jiyane 2000 kesî li Marivanê Sırgın Marivanê, Marivan jî bajarekî Kurdistanê Rojhilatê ye. Lê piştî wî ji Marivanê evik Mahşeref Xanım tevhinek medbeyên xwe koçî Süleymaniye dikin û yekte Süleymaniye paytaxtê Mîrê Babanê hükmü Babanê Xwedisperin Mirêkiya Babanê û piştî li gundê Şêrdorê jî bela Baban evkê gundê Süleymaniye'de evê tev Mahşeref Xanımê tên bela dibin lê Mahşeref Xanım bixwe li evkê da dimîne li Sûyê da dimîne Mîrê Baban gelek qedr û qîmet dide evkê Mahşeref Xanımê û Mahşeref Xanım xwedî rûmet xwedî qedr jiyana xwe berdewam dike lê mixabin jiyana wî li Süleymaniyê jî değişmede. Yani jiyana mêrê wê jiyana wê tir bi hesret û keser û kul û derdan derbas dibne. Bi xwe nexweş dikeve. Tê gotin kî nexweşiya wê ew ke çêva ji êş hazira bawerke. Êş hazira ne verem ne. Êş hazira vereme. Neyse aralık sana 1847'da jiyana xwe dest berdi de û ev xanıma qedr û qîmet xwedî rûmet jinav gelê xwe jinav jiyana xwe terkî diyar dike. Lê Mahşeref Xanım em dikarin ki di warê tarîxê da warê Pirtûka Nivîsê Tarîxa Erdelanê da gelek tiştên hêja û pêwîst haniye holê. Yani wek veqayî nivîsekî nenivîsiye. Nîqaş kiriye, rehne kiriye. Yani jiyanayê me bi kurtasî got yani bi qasî ku me fam dike erê ew ji mala malmezina ye ji binemaliya Qadiriya kalekî jî bavê jî wezîtiyê kirine yani xanima koşk û serayayê rast e lê newke herkesî newke jinên din pir bala Xwedayê xwendinê. Divir de tişkî muhîm bavê ye mamoste. Bavê Hesen Xan, Hesen Bek gelekî yani wî pir baş perwerde kiriye, bi xwe re gerandiye, suwarî hespê kiriye, wî gerandiye keleha bajara gerandiye cihên kavil, cihên dîrokî û qala dîrokê kiriye jê re.
و di seraya de ne bi Erebî bi Farsî yek bavê ye mamoste yek jî mêreyî Xosro Xan e. Xosro Xan jî ew jî dîrok pir baş Erdelanê nas dike dizane û ew jî helbestvan e. Heta rikberiya heye di navbera we de pir rewşenbîr e û pir wexta xwe di kitêbxaneya wê demê kitêbxaneyê li Erdelanê pir wexta xwe derbas kiriye û bi wî awayî tûra xwe tijî kiriye. Îca em werin ser dîroknasiya wî. Bêjin Maxşeref Xanım derhaq bavê xwe ramsa dibe. Divê bavê min merdekî adil bû û bi litfa Xwedê ez wexta ji dayika xwe bûm dibe bavê min ez zarotiya min de perwerde kirim fena stêrekekî li Qasîma çawa dibire ez wisa perwerde kirim. Dibe ez di baxçeda gulek çawa çiçekek vedike û mezin dibe ez wisa mezin kirim dûra destê min qelem girt dibe destê wexta qelem û penûs kir çavê min vebû bi wextê min xwand û nivîsî ev berhemên min dibe sebebê wî bavê min e çik him zeka wî him zavî gelek zêde bû dibe. Tabii Mesture Xanım ev mergû tarîx Erdelan wexta nivîsiye ev Erdelan ev jî bi Farsî hatiye nivîsî mixabin lê ewka sala 1919 da Nasırxan Azdapur li Silêvayê çap dike. Yani çapa wî yekemin Azadpur dîne. Azadpur yekê Faris ne Kurd e. Lê mamoste Hecar Mukryanî tercüme-i Kurdî dike wê Pirtûgê û sala 1925 da li Hewlêrê ev Pirtûga Hecar Mukryanî belgerandiye Kurdî çap dibe. Çapa wî yekemîn bi Kurdî li Hewlêrê li Aras basın yayıncılık dibe wê derê çê dibe. Li sê bîştû da carek din li Tehranê çel heftan da dîsa tê çapkirin lê bi Farsî. Yani Pirtûgên wê tenê yek car nine pir caran hatine çapkirin. Kurmancî jî heye, Farsî jî heye. Evet 20,000 beyt tenedir evkişi divana da divan sureye nabı evli sala evkeda 1925 da Tahran'e matbaa şurevi da hatiye çaptı dural sene ya beriyavi lisini sala 1926 Cardin li Tahran 1927 hatiye çapkirin daviye li 1983 da Ahmet Rami carek din evvana ve çapkiriye meriv dukane derhak Mesture Xanımê da çapkanî ki herî girîng jî Selim Temo ye. Selim Temo derhak wê da gelek tişt nivîsiye û bi Kurtayî
antolojiye Şahin Kurdan da ve Kurti jiyana ve evkiriye. Le nete Mesture Hanım pspore ki evet merv tıkane böyle ali oli da pspore. Yani ronek bire vajın. Her tişteki dizane. Liser inanca İslam ve ibadet edi. Risalet Nebisiye. Var Risalet Farsi. Farsi Afganistan'da. Ve Türkiye'de, Kürdistan'da gelek kes ser ve Risale şuhuriye yani her şey evki belki hemen müveyci naha desmeda hele boyuji evet hem tarih hem edebiyat hem var yolu da Mesture Hanım'ı hizmetek nezin. Bale. Bu kadar şuara da böylece Xodiye doğazda ilim me. Doğazda ilim. Mamosta li ser ev dîroknasiyayî ev bu kadar vakta behsa berhema zübtetü tevarih dike û çima minev dîrok Erdelanî nivîsandiye wisa dibêje. Zübtetü tevarih û lüb tevarih dike dibêje min çavdêrî kir ku li ser dîroka Kurda û li ser vê vilayetê yani Erdelanê berhemin hene ku hatine nivîsîn pişt min lêkolîn kir û dest bi nivîsînê kir min dît ku li ser hal û rewşên waliyên van wilayetan hatine nivîsîn û min ew xwendin. Helbet bi awekî hûrgilî hatibû nivîsîn lê belê besa hin tiştan nehatibû kirin. Li ser babetên naborî pêdivî bi ravekirin dahebû û min ji xwe re peywir dît ku van cihên kêmalî bawekî rexneyî mamoste dibêje bawekî rexneyî û bi hişekî vekirî ez wa cihê vala temam bikim û min dest bi nivîsandina van çendîn rîsteya kir. Yani her wiha em dizanin dîroka Erdelanê ne tenê ji çavkaniya hatiye cemhev. Yani tiştên ku ji bavê xwe ji mala bavê xwe bihîstiye li ser dîroka Erdanê ji mêrê xwe ji vê kitêbxanê gelek yani hem karê arşîvê kiriye hem jî dîroknûsiya destî anîne cemhev û cihên vala dagirtine bi awekî rexnegîrî. Vakta me bahsa tarih dîrokê kir min got ne evke vek vakayî nivîs îro habû îro filan mîrî hatir besna filan mîrî bidim divî havayî da nine ev bi çavekî rexnegî û bi metodek zaniyarî dîrokê nivîse. Ber wî ew ke gelek girînge ev programa vayda ya du cara beriya vayda me behsa dîrokvan İbnül Esir vakta İbnül Esir digot ki ez çaxil û inciyan bi her va nakim destê xwe ya ez dariya şevê da êzin da tok nakim. Yani ev ke metoda minî dîrokê bi zaniyarî va gotina ev dikanî ji bo evkê jî bibêje. Mesture Hanımê jî bibêje. Dîrokzaniya Mesture Hanımê gelek balkêşe çık bi zaniyarî bi metodê zaniyarî bi metodê dîrokî hatiye nivîsandin. Nevek besnê mîr û bedam bikin ya hinek cirokan binivîsin û navê wan cirokan bikin tarîf bikin dîrok ne wisaye. Ji ber jî hem yekemîn tarîf dîrokvanê jine hem jî di warê zaniyarî da bi metoda zaniyarî
nivîsiye duê da jî duwarî da jê kemîne. Zamanê em derheq mestûre belê zimanê dîroka Erdelan jî wê Pirtûkayî jî hinekî bi zimanekî şaîrane nivîsandiye mamoste. Yani dûr de jî diyar xwe diyar kiriye ku ew şaîrek e. û digel ayet û hedîsan jî hemlan Erdelanî vî awayî hatiye nivîsîn. A rastî yanî dîrokeke nêzîkî hezar salî dîroka Mîrekî Erdelan ne karekî rehet nîne. Belê din mamoste tego helbestvanê rast e helbestvanekî gelek girîng e em di dîwana wê mêje dikin dîwana wê da deh heb qasîde ne heb gazel û sê heb murabba yani dörtlük ya çarîk sê heb jî çarîk bi Kurdî nivîsiye bi lehçeyê hevremanî nivîsiye yani ev dîwana wê da 1922 evrik 22 helbest bi zimanê Bakî bi zimanê Kurdî ne Kurmancî bi zimanê Kurdî bi devokê hevremanî hatiye nivîsandin. Evet, hanım belê. Tabii aniha tenê 10,000 riste li Bamemaye hatiye gîştiye rojame bes li gor pisma me wî gotiye Sadikul Mulk gotiye qeyd kiriye di aslê xwe de besa 20,000 beyta dikin risteya dikin ber aloziyê nef îbû nef nanibêwan tabii win dabûne em ê jî bêjin. Mıxabın güç ne geçtine euro le raste yani 20,000 beyt riste nivîsandin avê heye ev behremen ve gelek hem heyecane hem de hündür demek Kürt davana anne beşiyame yani az acayip deminim ki çelüdü sağlan da belki 10 sale xu diber ya xerç kiriye hündür bir 10 sali da berhemen gelek girî û gelek zêde daye pêşiyame ew ji ber wî jî mezintiya Mahşere Xanımê ya Mestûre Xanımê yekî daye. Em dikan derbasî ew kê bibin Leyla Xanımê. Belê mamoste em dikarin derbas bikin. Vîdyoyeka Leyla Bedirxan hênû hatiye dîtin ez dibêm pêşî em kaleyê sêr bikin çawa dans dike dûre em ê besa Leyla Bedirxan jî dikin. Oh
Leyla Bedirhan ku îrok prensesa Kurd. موسیقی Belê wek prensesa Kurd nasin. Erê bi müzikek ximilan dîne bes dîmenya vîdyoyayî ye. Edbêm li New Yorkê hatiye qeydkirin çimkî Leyla Bedirhan gelek ciya hunera xwe pêşkêş kiriye li ser dikê. Mamoste, çima prensesa Kurd dibêjin ji ye re? Prenses Beroy dibêjin. Ha Leyla me meriv bixwaze nas bike berê malwan gere bizanin. Belê mala Bedirhan Malbata wan malbatek Bedirxaniyan aristokrate Kurdan. Malbatek aristokrate de evke Cizre Botan'da devlet idare adab-ı devlet edizanen, tekriya sarayan dizanen, rabın olmuştu. Tına ve edebi dizanen, yani malbatek aristokrate. Ev malbaten hem gerek gelindi Kürdistan'da muhabın demaktan malbatana Dici Osmaniyan serhilda geçtik tek veçun bu Osmaniyan van malbatana ji Kürdistan'ı girdi darda ne kirin kes. Ji Kürdistan'ı girt sırguni coğrafyayı din kirin. Yani kekiliya wan gele wan u belate wan wa kutbu hat randı. Jiber viji va kemasik kelek mezin çevirdi Kürdistan'da ev malbaten aristokrat kudi kültür kudi çağ kudi iktidar wenda bun u dev savan gelek den vala ez ve baveriye dametu eğer ev malbatana hebuna de Kürdistan'da bir mana ne devlet idarelerinde Kürdistan'da ciyanavan devamlıklarına de Kürdistan'da sınıf kapitalist devlet oluyor. Yani modern da netevetik daha kolay. Çünkü cevap netevetik cevapta kapitalizme da derdikerler oluyor. Bana ev fonksiyonları ukaryan icra bikin ve muhabın devleti bel bizanani yapı ev gele okuji velate okuji katanından devleti jibervi ev ve malbat sabuki çok ev teme dereci ve malbata çüye kuderi lüvederi hudi kadru kıymetle. Mesela İstanbul'un çiftlerine demek ki evet Görev Bedirhan Bey Şamil Paşa Duvar-ı Osmani'da gelek merveki evke bina denge merveki hecaya zanaya u Osmani jüy gelek tiş verdim Bedirhan Bey çüye grite da kadru kıymeti kusa kazanç kiriye ki grite da ihtilafa devleti da bir hakem psikolojik var çareser kiriye. Lüküderi jiyane ve deri da mutlaka evik ciğertine mesela ben bu biz Halide Edip adı var
Halide Edip'adı var. Evki Şamil Bey, Kuri Bedirhan Bey, evki Meri Diya Halide Edip adı var ya. Halide Edip Şamil Bey'in ne? Le diğer Şamil Bey zevci Tıgot Şamil Bey deva evki Sarayın Osmaniyan dahi yeki vekvi khudi kadru kıymet tüne budu bu. Vekvi yeki tık bu. Naha va malbata khudi prensibin Pırtış'taki Balkeş Erzbiveci Malbata Bedirhaniya evki da İstanbul'e vakta dijit her hafta roja ingi dicibin ev malbat çenkesene derdivançiye, psikirekivançiye çare ser bibe derhak bu ahfen nikaş dikin, bilyar dikin ve bana düştü ki defter kitabı nüvisin. Yani tutanak dövecek ya Avrupa'da bile malbaten evha aristokratada ve usulatın eğer ve usula devlet eğer Meçe ahiret benim lisandı. Meçe bir yargı gerek bezani, çağ bezani benim lisandı. Jiyana huy malumatı da jiyana huy şahsi da bile van tişte formülasyonun evha anne oluyor cihanine. Ve pırtıştaki Leyla Hanım de kültürek usabatı. Bavevi Abdurrazak Bey merveki gerek hecaya Kurdaki Xuda hizmet de Kurdan'da kriye jiyana xo de varı Kurdayahti da venda kriye merveki usaya devletin ki ne zamanın dizani yani zamanın roşalat tamamen açıheye İngilizce, Fransızca, Almanı, Rusça tabi ne zamanı dizane. Merve diyorsa merve geç avi bir mümkün ne ki varlardı be. Yani Leyla Hanım bu hastana tutuştaki fer ne be ki mecburen ferdi bu. Çık malumat ve ev imkanına tüm hazır bin desteği da sıklandı. Ev gelek giringe. Hicar evet Leyla Hanım sala 1980'da İstanbul'e dedine icdai kalktı. Daykavi ne kurde? Daykavi evet ki Viyana'ya yeki cuhu. Nave çibu. Yeki cuhuya nave ne yaptılar? Avustralya'ya Henrik Hornik. Henrik Hornik ki Avusturya'ya ülke Cuhuye Leli İstanbul'e tev Abdurrazak Bey Zeviciye Juan Vakeçaviye Le Abdurrazak Bey Malda Nemaye yani henek caranlı sırguniye per caranca bu doza Kurdistan'e ile Kafkasya ile Arabistan'e ile Mısır'e Avrupa ile her deri xebat kiriye, gerdiye xebat kiriye Daviye ile Süleymaniye Musul muhabın
hatiye dardakırın. İyice Henrik Hanım Hornik Hanım geç akıllı bile diçe Fransa. Biştik. Mer kuvan da ki mer Diçin Viyana'ya efendim? Peşi diçin Viyana'ya mamusta? Tabii diçin Viyana çok böyle teveye le evet Viyana zede namine diçin Paris'i. Viyana olan aslında Viyana Leyla Hanım'ı de Paris'i. ام وی بیجن لی ویانای پروردنیا خویا اول یا رقصه دانسه دیت و دور دجی جارا اول لأوپرایا ویانای جی درد که و سردکه دانسا اول رقصه اول لویانای Viyana'da yani diçe evki mekteba bale ve perverde be bu sahne yekemindeki tem merveki kolon Henry Touche tem Henry Touche dizevce bu tem Henry Touche'yi dura niçin Paris'i sanatı çok peşverdi ve canın çeşme evki operay Cara Yekemin Leyla Hanım Siye Gulane Sara Hazar Süv Pencan'da derkene sahneyle Paris'i. Yani profesyonel Cara Yekemin Siye Gulane Sara Hazar Nesli Süv Pencan'da le Paris'i Center Berthold. Fransızca uşağı kandıramız var. Dve evkeda ve sahneda derdikene sahne bu da sahı icra diken valla herkesi dikişine. Yani ülkenin her hünermendek Hudû şansının carayı keminde bana herkesin nakşinin. Hene biz si sadişi var bana yekidikine. Leva carayı keminde bana Türkesi, bana Rojnemavanın, bana Rahmegiran, bana Hünemendan dikşine o servet işte gelek baş demli bir insandı. O pesnevete dahi demek kurta de Paris'e de Bekudina bu denk. O hele salonen Paris'e de mesela Grand Zale'da Maris Nagier yönet orkestra şefi burada lider sahne. Devletler evet tabi peşverdi. Mesela Profesör Fat gazeterle Lozan'da bu sadece Türkiye heydesinde uzak doğunun masalsı kıyılarında doğan Solomon'un kızı Şehrazat'ın kız kardeşi yön değiştiren yazgı yerlerine sürüklediği yıldız gösteri sultanı bizler geldi. Ev kaspas değildi de vakasa hat Bamen, hat Fransa. Ben dikarım bejin li Fransa'ya ticaret ediyorum. Bale kerem ki mamusta. Bu kuyna. Devam ki mamusta. Etten kemikten bir yaratık mı yoksa rüya prensesi mi? Rüya prensesi mi? Dans ediyor. Şimşek gibi bir akor çakıyor. Sonra sönüyor. O ne bir savi ona devam dike.
Yani evet zaten manda da zime temaşakır. Biraz feramaki kul herde peçe. Melen xu, bilen xu, desti xu, seri xu, korre xu. Vaktak leherde peçe mina mareki danstike. Nasıl? Gerek Elastikiye. var peşe doğru. Der hakkı da rojnama vanin Fransız tenenine rojnama Amerika'yı Alman Avusturya yer velat edince gelek tişten Balkeş'tini bilsin. Bele. Leyla Le Figaro, Echo de Paris, La Liberté, Le Chemin de Paris. Leyla Hanım'ın da beş Le Monde Musical. öyle. Ve Şahzade Kürt, Prenses Kürt, ancak sana hünermend bale Kürt denilisandım. Reklam Musa çedirdim. Mesela La Figaro'da George Massey, Echo de Paris'da Carol Brego, La Liberté'da Pierre Wolf, La Ramaya Paris'le Debate'da Maurice Umberto Usa gerekmeli derhak evki Leyla Hanım'ı da gerek makale nivisen rahnegiri ev rahnegiriyana ne negatif iş rahne pozitif geçerken o servan nivisana şan-ı şöhret ve okyanusya derva ta karar ediyorsa Amerika'ya. Can Amerika'da içer derdi vesaire. Leher deri tenasin dünyada Kürdek düvedemi Kürt divari siyaseti da pertengasiyedane. Pertengasiyedane serhildara agriye tekveçiye un bervi evka dersimten, terteva dersimteni yani Kürt de bir tengasi gerek mezimdane hem var siyasette hem var abi borida hem var vakida led ve demada Kürt'e teve dünya Kürt'an naskırındı de Kürt'an naskırındı de eva kiye jinek Kürt'e le muhabın seccar muhabın bebeyce begotuna heval demin kadir bulan ket aso zargosi de beyce merin Kürt çıma be evkine bun ne haslı Leyla Hanım'ı bebinin raste Leyla Hanım jimbu dve demeye da jehemu mera peşvetir bu. Leyla Hanım jimbu tükesi ev hünera bale icra ne kırbu cana yekemin Leyla Hanım hünera bale dansı icra kır cevake hevki başveru yahu emrin tiştin evhatı da çeyneviye hafıda Leyla Hanım ne hasten hudiyle derken evet hudiyle derken ki bahavaki şermuki nivisiyan Leyla Hanımcı Kürt'e Kürt'e kiye, çiye, çidike kes nabece hatta abi dema paşa derhak Leyla Hanım'ı muhabın pırtış ne dahat nivisandı Leyla Hanım'ı
evkê xwe bi hunera xwe, bi qabiliyeta xwe, bi înata xwe bi xwe qebûlkirin da. Hem Kurdan ev qebûl kir, hem dinyayê ev qebûl kir, hem dîrokê ev qebûl kir. û kurdiyatiya xwe tu caran veşartî nebû kurdiyatiya wê. Tim aşkera bû. Mesela sala وقتا روزنامه‌وان دگوتن تو عربی derhal rast kirna ez Kurdim. Mesela juxarı goti ez yekemîn Kurdim ku la skala raqsîme. Yekemîn Kurd ezim ku la skala min raqsiye. Gelek hecaya saronek gerek girince yani em bibêjin îro li Almanya'da li Hamburgê filarmonî çıkas ya müzik hal çıkas bi nav û denge herkes nikare li wê derkeve. Leyla Xanin li La Scalayda derkete La Scala hempayê wan şûnekî got hempayê wan in. Yani Leyla Xanin gelek bir hûmete û em mêrê Kurd jî gelek şermzar. Niha Leyla Xanin mesela evkê de em bibin sala 1930 da li evkê Erzincanê hertê değişik bû nêzî 1000 kesî bajarekî Kurdistanê bû. Sala 1940 da ji boî wan alîkariya wan bi taybetî derdikeve sahne û ew dike dans dike ji boî wan û gelek pere top dibe. Yani Leyla Xan ne tenê Kurdiya xwe qebûl kirin yek ji xwedî xeyret e. Ew kim şekî xwedî xeyret e jî. Mixabin dibêjin dîsan em Kurd xwedî derneketine. Sala 1936 da Leyla Xan wexta ku dest bijanê berda 78 salî bû. Daha ev salên ki dans dikire ev salana gelek şivama bû. Leyla Xanin li Parîsê wexta vefat kir. Mixabin Kurd li dorê tu nebû. Mixabin dibêjin. Ev dixwazin sê hevok hene ama Asûr Zagosî derdê me haniye holê. Divê sonuç olarak Leyla ve dünyada yankı yapan ilk Kürt sanatçısı olarak tarihte yerini aldı. Kürt erkek dünyası Leyla'yı hafızalarında dahi silmelerine rağmen o bir hayalet olarak yaşadı, korkusaldı ve şimdi tarihsel hafızamızın sanatın baş köşesinde yer aldı. Rastivere hem cinslerim adına Leyla'dan özür diliyorum. Hacı özür dilerim. Meran Kurd, siyasetvanen Kurd, lekolînvanên Kurd qedrekî cuda, qedrekî taybet, qedrekî mezin ji bo Leyla Xanimê nîşan nedane. Ev tiştekî şermizariya me ye, nezanîna me ye û şermizariya civaka me ye. Ez dikarim bibêjim ki hunermend ji siyasetvana zêdetir
ji siyasetvanan zêdetir li dîrokê da û di mêjoyê gelê xwe û gelê din da ji siyasetvanan zêdetir cî bigrin. Belê. Navê Kurdiha li cîhanê. Tabii aniha ez pirskim. Ez bibêjim ki 5 salan berê evik serokê Meclisa Kurdistanê Hewlerê kî bû? Ez bi xwe jî nakirim. 5 salan berê ya jiyana me bihî. Lê 100 salî berê yek hatiye dinê evik 7 salî berê senata xwe îcra kiriye. Em dizanin Leyla Xanım hîn jî di heşê nedaye. Aniha ez bibêjim Wezîrê Karbarê Petrolê li Kurdistanê de kî ye? Ez bi xwe nizanim. Ama ez dizanim ki Vasif Öngör, ez dizanim ki Yılmaz Güney, ez dizanim ki Deyha Xanımê hunerê biliye, bi hunerê rûyê me spîviye. Şermzariya me ji holê de kiriye û bi salan, bi hezar salan sed wan da derbas bibe jî ev di heşê me da dimîne, ev di hafızayê me yê civakî da, hafızayê me yê dîrokî da evê cî xwe girtiye û dimîne. Ji ber wî jî kêmasiya me Kurdan ev e ki siyaset elbet girîng e, lê her tişt siyaset nine. Lê em her kes dixwazin bi siyasetê mijûl bibin. Dunyayê da tu kes as Kurdan bi siyasetê mijûl bibe gelek tune. Ev gela wisa ki siyasetvan bira me bibaxşînin. Ew qas siyaset teva mijûl bûn heye eğer siyasetvanan siyaset bizaniyan aniha gelek azad mı buna? Siyaseti çareser bıkırma. Siyaset ji bo çi heye? Siyaset ji bo pirsgirêkan çareserkirinê heye. Eğer siyaset var, pirsgirêkên gelên xwe, pirsgirêkên civaka xwe nikare çareser bikese, wî ev siyasetvana em nikarin bibêjin evke, yani serketiye. Ji bo wî jî ez fena Kurdekî dibêjim ki bira xort û geçê me ji siyasetê zêdetir kurdiyatiya xwe bîr nekin û xwe bidin ber zaniyariyê û ber çandiyê. Van her du tiştana ji me re gelek girîng in. Zaniyarî û çandî, zaniyarî û çandî. Wana eger ki em nezanin, eger ki em berhemin xwe di wan her du waran da çê nekin se em civakek nezan dimînin. Bira tiştên berhemên wisa çêkin ki siyasetvanên me jî ji wan fêr bibin. û siyasetvanên me jî pirsgirêkên me bikin çareser. Ji bo wî Leyla Xanım jî pir girîng e, Mesture Xanım jî pir girîng e. Programek beriya wî me yek ji warê sinemayê da, yek warê tiyatroyê da, şanoyê da me du kes naskirin da. Ez daxwaz dikim ki navên wana, berhemên wana tin di bîra me da bimînin û jiyana wan ji bo me distûrek jiyana me carek din ez dikim dixwazim dubare ne çarbare dehbare bikim ki warên zaniyarî û hunerê ji bo me gelek girîng e em wî wenda nekin.
Persin veya yehevalan heyes dersi dedim. Mamosta baksa kendisi kerem ke mamosta. Ne hinek em behsa şevaza dansayı jî bikin mamosta. Yani çima li Avrupayê li Rojava û dûre jî li tevahiya dinê wisa Leyla Bedirxan dansa şewaza dansa Leyla Bedirxan deng veda. Çimkî tiştekî nû bû mamosta. Cara yani nikarim bêjim cara ewil bes tiştekî nû ye ku Leyla Bedirxan di dansa xwe de ew hêmanên rojhilatî modernîze dike. Dixe nava dansa modern. Mesela ji şêwazên dansên Asûr û Misir tevlê balaya xwe dike. û mesela di koreografiyên xwe de mamoste dixwaze kokê wanê dîrokî derxe pêş. Mesela li Fransayê, Fransa ji bo gelekî mihim e, li Fransayê lêkolîna li ser ew ê kirine, rîtûelên hin dansa kirine. Yani kokumê wanên olî kirine û wana tev di ewa xwe de dihûnîne di dansa xwe de. Ji ber wê ne tenê li Almanya li Fransa de yani navê li Swîsreyê, li Almanya, İtalya, İspanya û heta Amerîkayê deng vedide. û mesela li ber Sfenksa li Misrê Giza li ber Sfenksa Giza ewkek dike, dansek dike. Yani pir mühim dibîne hêmanên rojhilatî di ewa xwe de bide der. Xwane bike. Niha ew da Avrupayê wexta dans fermutu baxir. Mamoste ez dixwazim hinekî navê dansên wê jî bikim. Dansa Durzî mesela dîsa rojhilatî, mohra persa, hieroglîfa, mesela dîlan yani govend dîlan û şervanekî Kurd mesela evana tev felehên evana jî berhemên wî ne û her wiha mamoste te dizanî wênesazek bi navê Jean Target tablo çêkiriye, neyayî çêkiriye. Navê wê tabloyê jî Leyla Bedirxan wexta Kurdek dans dike. Navê tabloyê jî ev e Leyla Bedirxan Kurdekî wexta Kurdekî dans dike. Belê ku pirs tune be, pirs heye gelo hevalên rejiyê. Ez divê pirsine mamoste. Tiştekî balkêş heye Leyla Bedirxan motivên evî çîrokên Kurdan di koreografiya dansê xwe de daniye holê rast e û yani govendên Kurdî di sahneyê de kiriye dansa balê. Belê. Yani hinek ew got mesela yek adin jî hey mar heye. Mar erê mar. Mar jî heye. Leyla Bedirxan tabii wexta Avrupayê mêzê ew dikin şerqî dikin oryantal dans dibêjin. Çavan da oryantal dans yani dans navikî ya bi Tirkî dibin ya göbek dans. Bedirxan Leyla Xanım ne ev e. û cara yekemîn Avrupayê duyudin ki Leyla Xanım tiştekî din e.
Evet. Tişteki MP dizanı lejime peşmetire. Yani vidi binin. Jibervişi Leyla Hanım zedetir düvendi kadru kıymet. Leyla Hanım belki Lesayarı, belki Özcan Tekkürü, belki Nesrin Topkapı'yı derken ana sahne boy Fransız ancı, boy Alman ancı tişteki mühim ne bu? Vakta bir ahı şarap ahı meze dikirin, u duracı bir dikirin. Leyla Hanım usanı ne, tişteki ne? Naha me bahsa jinan kir ez buxarın didiro ki da çem navedin civer hin demame heye Bale kerem ke mamoste. Wan evdanjî navê wan jî bibêjin na dema Eyyûbiyan bi rastî ne tenê warê siyaset û leşkerî de di warê zaniyarî da û çandî da jî gelek pêşveçûye. Yani ev biroklanên me Kurd ya Mersa İsmail Cizîrî kir dengî wê demeye. Bahsa biroklan evkê kir İbnül Esir kir ya biroklan Şadî kir ya Mahmud Kemalettin matematik keda yekemine ev giş dve demeye da hadine holi dve demeye da ne tenemi jenen Eyyûbiyan jî alikariya çandu zaniyariye kiriye ve gelek tişteki giringe yani jenen Eyyûbiyan de saray davunun buxunu, bexunu, luxukunu, keyfu, zevki bir evjikirine belki mutlaka le hizmetin mezin kirine, çıkirine mesela öyle ne karine fiziku, matematiku, evku, astronomi da peş veherin le jiboy perverde buna va medrese heri giring çekirine Doğan mesanda döve demi namuste heja anine Doğan medresanda zari yen Kurdun Arabu ve deveri perverde bu ne? Doğan zarokanda gerek merive heja derketiler pişti. Döve hizmete da mesela dizanın ki ev Joaniyet site xanıma site nabeki Kurdiye hinji ev dve yani de Kurdistan'da da site ev naba te site Şam Eyüp dibêjin ev de Şam'ı bu yeriye site Şam dibêjin site gora çavkaniyan Kuşka evki mezine, kuşka Selahattin evrastı, kuş Selahattin mezintirdi. Yani etaviye. Hedekşileri ne küçükka Selahattin'e, çıtı beraber de kuşka Selahattin'e, kuşka Selahattin aslında narıkı evki Zümrüt Hanım diye Zümrüt Hatun diye denası Rezum önüne siteye. O site evittir yani ev medrese beraniye ve civaniye du medrese da mezrane o var medresana da gerek bağmoste heja haniye ev şulandığında o Jivan her bu medresa gerek kesin navdar derketine yani uvari evkeda, zaniyariyada hizmet bu sahaya. Mesela Rabia Hanım evci huşka Selahattin'e küçükken
Rabia Hanım ji fena kuşka Stefan Bey ev kiriye. Mesela sahibe medrese sahibi dazaniye de evi ki da mesela İbn Teymiye Duvar-ı Zaniya'da Roşavet Anabin Amerika'daki gelek nabudange ev jüve medrese mezun. Ev de bu sefer verdi diye. Ya ev kedin cehene yani hizmet Rabia Hanım'ı olsaya خوش که کوانی جن کوان دن هی جاوی که مالباتا ایوبیا Azra Hanım evli Azra Hanım. Evka Neviye Azra Hanım Neviye Selahattin ile ne yıkır Neviye Keçavi yani Keçaviye ve evci Azraviye medrese Azraviye Şami Damedraniye hizmet etmezim diye. Mesela Deyfe Hanım hey nave ve dibe Safiye Deyfe Arabiye vakta kude ve de bu da maraba ve da meyvan herune Meyvan Arabi Deyfe'ye. Arı. İna nave keçi Deyfe danine. Deyfe Arabi. Deyfe danine nave ko aslında Safiye'ye. Dafi Babevi evde Adile yani Adil Eyyubi Bray Selahattin Eyyubi'ye Brazia Selahattin Eyyubi'ye Deyfe Hanım ne tane var ilmiye da evkiriye yani medrese çekimine Deyfe Hanım devlet idare etmeye Diplomateci. Mere Homriye der tabi mere ve meriye kurevi gelek küçüke kur gerek be evet icat devsa kur o da devlet idare ediyor. Evet Kur'an'da bire yedin devsa yedin davike. Yani gelek zamanaki dereş le demave dahi Eyyubi de ben evka erişa du hezen mezindane haliki da hezen Haçlıya yani Hristiyanan haliyeden dahi Moğol Liser İmparatoriya ülke le Deyfe Hanı var diplomasiye var zanina askeriye leşkeriye hem Moğolan hem evka nahil devlet akı ve helbiçinin devlet akı Şerkliye ne zaman tebrik şeyi bu ya? Tabii ki. Şerkliye Şervani yani hemen demeydi. Diplomasi çekiriye o devlet akı hemberi her du ezanji parastiye. O mesela İbn-i Esir Kamil Fit Tarih Portugal'da baksa evkedike baksa Moğolandike ev Moğolan çava zulmek mezin erişek mezin anine ser evki ser Kürdistan'a ve demek Esir'de bir ne evi Haçlı berbana fena peygamber endi Moğolan debe keşke esnahat ama dünya ki var zulmanı ne diyanacı Adem bir da zulmek evha hinnatiye seri kesbi mesela Pırsek Cengiz kaldı böyle Cengiz gotiye ki de bajaran tef hrabe bikin gişlik bir penası tef yani herdeki duz
و برا دایکن ما زاروکن خود وان اردن دور دا بمیشن yani dici kültürüne, dici çandene, dici zaniyariyene Moğol büyü hareketine evki bağlar evk direktman dibêjin ki Bağdayê da wexta kula bu ket Bağdayê heftekî dibe cemê Diclê bi mürekkeb rengê mürekkebê de herkî. Pirtûkan ev davê Weke roja haşer û mehşerê digotin qirkirineke gelek yani zaniyariyê ji hola dikin. Normal çi bû gere biçûna ew xelîfe teslim bigirtana konaxa xelîfe daniştana bu gotana iktidar ezin. Normalî wî ev e. Lê ew iktidarê naxwaze dijî îlim tiştekî duez bikin, dijî zaniyariyê tiştekî bikin, diçe diçe tuxana Bağdayê, berê naçe sarayê. û xelîfekî wexta dikuje pir bi zulmekî mezin dike nav evekê Gulav lê di pêçe girê dide û davê erdê dibe ning hespan hesp ser ra tên diçin dibezin bi ningê hespan da xelîfe can dide. Yani zulmek wisa hatiye ser Kurdistanê wê Eyfe Xanimê va zulma def kiriye. Yani bi diplomasi. Rayaki va zulma bê ser gelên Eyfe Xanimê dedi rokê cîkî wisa xwedî cîkî wisa ye van her çar jinên evkê Eyyûbiya bi rûmet behsa wan dikin bi rastî girinên wan tiştên Rûm tinekey pirsekey tune nizanin Tirs ku hebe bila heval bînin tune bawerim mamoste em dikarin biqedînin halata ava em biqedînin lê gelek spas ez ji temaşevanên hêja pirê wan min nas dikin gelek dem wane ez hatirê xwe ji wan bixwatin îro ji wan bixwatin ez program çê nakim xebatek minî din heye ser vê xebatê mijûl bibin ji ber wî jî ez hatirê wan dixwazim bira min baxşînin. Belê mamoste em jî zav kêfxweş bin me gelek sûde ji te wergirt ji zanîna te wergirt me behsa gelek însana kir baş bi ku bê ku van jinên hêja behs bikin em neqedand belê bînerên Çarpel Medyayê çawa kerem mamoste Migo na jin neqediyan jin him kirin zêde ne jin naqedin bes tirsa min ew bû ku em bê ku behsa va her du jina her şey jina bikin em biqedînin na wisa nebû gelî bîneran em hatin dawiya bernama xwe îşev programa dawî bû me digel Osman Aydin çêt kir bernama navdarên Kurd li xwe miqatebin li xwe baş binêrin hajî koronavîrusê hebin û bimînin di xêr û xweşiyê de şeva ve bimîne xweş. Şev xêr.